Şeva derbasbûyî ji xeynî nûçeyên şer û nexweşiyan gelek nûçeyên xweşî hebûn. Çi bûn ew nûçeyên xweş? Me hinek wêne bi dest xwe ve anîne, wêneyên ciwanên Kurd in, wêneyên xwendevanên Kurd in yên ku ji zanîngehên cuda yên Sûriyê derçûne û gelekan ji wan yekemîn anîne, notên herî baş li Sûriyê anîne. Li Zanîngeha Endelos li Tartusê xwendekarên serkeftî yên yekem û duyem di Koleja Pijîşkiya Diranan de Kurd bûn, ne tenê Kurd bûn, ji Dêrika Hemko bûn. Ehmed Muhemed Eta Hecî xwendekarê yekem yê wê zanîngehê ku li ser asta hemû zanîngehên Sûriyê Sêyem e. Sala 2017 jî li Zanîngeha Endelos dest bi xwendina zanîngehê kir û îsal derçû. Ehmed ji gundê Elî Bedran yê navçeya Aliyan e. Du pirtûkên li ser pijîşkiya diranan jî ji zimanê îngilîzî wergerandine erebî. Xwendevanê duyem yê wê zanîngehê navê wî Zana Xorşîd Hesen e. Li ser asta hemû zanîngehên Sûriyê pêncem derketiye. Ew jî ji bajarê Dêrikê ye. Zanîngeha Endelos ya Pijîşkî ya taybet sala 2006an li Qedmûs li Tartusê hatiye avakirin. Kolejên pijîşkî ya giştî ya diranan, rêvebirina nexweşxaneyan, temrîd û endezariya pijîşkî li wê nexweşxaneyê hene. Doktor Ehmed Muhammed Ata Hacî yekemê Zanîngeha Endelos ji Rimêlanê, Doktor Zana Xorşîd duyemê Zanîngeha Endelos ew jî ji Dêrîkê. Hûn bi xêr hatin doktor, her du doktorên me yên hêja yên serkeftî. Çiqas kêfxweş bûm. Pîroz be berî her tiştî. Ka doktor Sax be mamoste, spas. Doktor Ehmed, çawa tu bûyî yekemê Zanîngeha Endelos? Te çi kir heta tu yekem derketî? Belê mamosta, dem baş, şeva te bi xêr be, şeva xwendevana hemû ka bi xêr be. Xwedê ez ji 2017 ve ez ketime kolejê de. Taban ez yê pêşî de bûm daimen lewa hê şeref de sala yek heta sala pênca. Îmtîhana me wetanî hevdehê heyva 11 bû. Teqrîba sê meha min cahzî kir, min xwend, min amadekarî kir. Sê heyvê mutewassit teqrîben heta me ev netîce derxist. Saetên te xwendinê çawa bûn? Plana te ya xwendinê çawa bû berî îmtîhanan? Plana min ê xwendinê meha pêşî de taban wilo sivik bû. Pêşî yanî derdora sê çar saeta di rojê de. Di meha tarî de teqrîben bû derdora 10 heta 12 saeta teqrîben di rojê de. Aha, aha. Ya Baş ez biçim cem doktor Zana doktor te plana xwe ya xwendinê çawa dikir berî îmtîhanan? Ew jî dema bi xêr bê. Heta roda û spas mamoste Dilbixwîn. Dê weke birayê min Doktor Ehmed gotî dema ewila xwendinê sê meh bûn me re xwendina wetanî re. Ewila wê rojê du saet sê saet me dixwendin. Gergeha meha talî rojê deh saet heşt saet Ketin daxta xwendinê de û me kitêb hemû xilas kirin û hemdullah me elemet anî. Bi xwendina zêde ye Doktor Zana yan jî bi têgihîştina zêde ye? Di xwendina zêde û şixulê zêde û dewama li kuliyê bi xwe jî ye. Pênc sala me li kuliyê dewamandiye ku fêm kirî û xwendî di wa pênc sala de gelek xwendin jêr nabê heta wa elemeta bînî. Doktor Ehmed, Kurd ji xeynî we hebûn li wê derê ku elematê baş anîbûn, notên baş anîbin? Belê mamoste Dilbixwîn. Kurd gelekî hebûn cem me. Xwe def'a me bi xwe de derdora 25 talibê Kurd hebûn. Ji Efrînê, ji Kobanê, ji Cezîrê. Geleka ji wan jî yanî gelek elemetê baş anîn. Di notî de hineka anîn, hineka di 80 de, 87 de. Yanî Kurd gelekî baş anîn elemet. Di îmtîhana dawî de. Doktor Zana, min dizanî rewşa Sûriyeyê ne baş e di warê yanî xizmetguzarî de kehrebe tune, av tune, gaz tune, bihabûn heye. Te çawa dikaribû van zehmetiyan derbas bikî yan jî ev zehmetiyên ku hene qet ji xwendina te re bûn asteng? Belê mamoste. Xwedê ji me re bûne di aste û gele zehmetî me dît heta me xwend. Ge kehrebe nebû, mazot nebû, şixulê me li nebû li wê dê. Lê me qedand maşallah û me kemiland heta talî û hemdullah me xilas kir. Te dizanîbû tê yanî bibên kesên ku ji yekeman in? Na walla min nezanîbû bes xwendinê min dixwest ez derkevime ji wa yekemê ser Sûrî yan ser camia xwe. Doktor Ehmed qet kesî alîkariya we dikir yanî hûn dûrî mal in yanî ji rimêlanê dûrî û qet çizanim yanî ti alîkarî bare çêbû? Dûrbûn çawa yanî? Derbas kirin. Pênc salê me jî bi zehmetî bûn. Zanê rewşa Sûriyê bi şekil am kehrebe kêm e û av kêm e û mazot û pêdiviyê jiniyanê rojane a zehmet bûn. Bes ma em kêrî xwe dihatin. Me xwe Kêrî xwe dihatin. Heta em gihane tarî. Hûn ji bajarê petrolê ne. Rimêlan, Dêrîk cihê petrol û gazê ye. Xerîb e ne? Yanî tu ji eslen embara petrolê û gazê li cem we ye. Yanî li herêma Dêrîkê ye. Hûn li cihekî ne li alê Tertûsê ku li wê derê gaz û benzîn û mazot tile ye. Gelekî gelekî xerîb e. Ehmed Diktor te du pirtûk jî wergerandine zimanê erebî ji îngilîzî. Tu di wan pirtûkan de behsa çi dikî? Belê mamoste tu li bixwîn. Min di sala xwe yî 50 de min di kitêb min ji zimanê îngilîzî min tercüma niha bi erebî. Kitêbek ji wa ser Dermana hat iştixalê dermanê doktorê dinan e ku ji nexweşa re biwesfênê hat îyada xwe de. Dikarê bêjê ev kitêb mulexaseka ji wa meraci'ê mezinî alemî. Aha. Cê dibêjin û min kitêbeke dî jî min çê kir ew jî Qil'il Esnan bû tercemeya terceme ji zimanê îngilîzî zimanê erebî. Teban Ha û her du kitêb di bin îşrafa Profesor Doktor Ebdulkerîm Xelîl de cerrahê yekem ser mistewa Sûriyê. Aha. Baş e. Hez dikim projeyên we bizanibim. Doktor Zana. Projeya te çi ye? Tê li wir bimînî yan tê vegerî herêma xwe? Dê mamoste hela xlebe me herin Tartusê xwe naxwe bikem lên ixtîsas jêr dibêjin. Aha tê ixtîsas bikî. Cîraha yan teqwîm. A elexleb inşallah bes mufadele derkeve dêjin piştî sersalê em ê herne wê dê ewraqê xwe bikişênin û inşallah em ê bisecilên ser ixtisas. Şansê te wê di mufadelê de hebe? Erê inşallah şansê hebe em yê yekem in ser Sûrî nêv dihê yekemê ser Sûrî de ne. Yê şansê me hebe. Tu eyadê vekî piştre yan jî tê herê di misteşfekê nexweşxanê de kar bikî? Dê piştre em ê eyadekî vekin û nexweşxanekî jî bidawimên di welatê xwe de. Doktor Ahmed dê tê vegerê Dêrikê ne xweş e. Doktor Ahmed plana te çi ye? Belê mamoste dixwîn. Doktor plana te çi ye? Gotiye em dixwazin em master em itimam kirin inşallah. Ew yani texasusa. İnşallah em dixwazin em itimam kirin berdewam kirin xwendina xwe. A tê vegerê Rimêlanê yan tê li Tartus bimînî? Na walla inşallah em ê vegerina Tartusê em ê xwendina xwe berdewam bikin. Baş e. Ez hez dikim nesîhetên we her du kesên ku di seranserî Sûrî derketine yanî ji yekeman in. Nesîhetên we çi ne li wan xwendekarên ku li zanîngehê dixwînin ji bo ku bibin yekem yan jî duyem, sêyem yan jî ji yekeman bin? Doktor Ehmed. Belê mamoste Dilbixwîn. Niha yê me me pênc sala xwendin me gelek astengî dîtin bes dîsa jî divê ku dayî min insan dênê pêşiya xwe hedefekî yan me ku dibêjin armanceke dênê pêşiya xwe deqina yani ku dizanê gelek astengî hene divê dayî min insan ku dibêjê ser hedefê xwe ha bimeşe deqina bigihê. Doktor Zana fikra te çi ye? Fikrê we muhîm in, girîng in ji ber ku yanî tiştê ku hûn bibêjin bi rastî girîng in ji bo xwendekarên ku niha li zanîngehê dixwînin. Doktor Zana. Belê mamoste. Dê ya weke birayê Mehmed gotî, hêj xwendina xwe hebin û berdewam bikin û guhê xwe bidine doktorê xwe yê cam'ê û hedefek pîşiya we hebe. Wî hedefî re kar bikin heta bigihin vî cihê ku gihanê de. Her serkeftî bin di di xwendina xwe ya pisporê de jî. Spas hûn bûne mîvanê min Doktor Ehmed Mihemed Ata Hacî yekemê Zanîngeha Endelos ji Rimêlanê û Doktor Zana Xorşîd duyemê Zanîngeha Endelos ji Dêrîka Hemko mîvanê min bûn. Pîroz be careke din û gelekî spas. Spas mamosta. Spas ji bo we jî we temaşe kir.